Silav guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM bernameya Gulava Sibehê li gel we berdewam dikim beşê hevdîtinî didine destpêkirin rêxistina Sara ya li dijî tundiya jinê hemletek taybet ji bo fêrkirina jinan ji bo xwendin û nivîsandinê li dar xistiye da ku zêdetir agahiyan li ser vê hemletê nas bikin wê birêz Şêrîn Hacî endama Rêxistina Sara ya tundiya dijî jinê û ku li kampa Waşûkanî yan kampa Serêkaniyê kar dike wê di rêya telefonê re mêvana me be siba te bi xêr. Roj baş. Roj baş. Gelekî spas ji bo we û ji bo vê derfetê ku hûn bûne mêvanê xeleka me. Birêz Şêrîn destpêkê em ji mebesta we ji vê hemletê taybet nas bikin ya fêrkirina jinan ji bo nivîsandin û xwendinê. Belê roj baş were ji hemû guhdarên ezîz re. Belê ez Şêrîn Hacê me ji Rêxistina Sara ji kampa Serêkaniyê. Em wekî rêxistina Sara em kar dikin di kampa Serêkaniyê de li ser tundiya tundiya li ser jinê tê kirin. Em li ser vî kar dikin wekî mubadere jî li Serêkaniyê نعم لمفهوم المرأة المتعلمة لا للتخلف المرأة تحت شعار هذا الشعار أطلقناه بالمستقبل إنه تعلمنا Me jin 31 jin cem hewin wan fêrî xwendinê û nivîsandinê kir. Encama gelkî xweş me bi dest xist û wan jî dest xwe dest xistin û cihê kêfxweşiyê bû ji wa re jî û ji me re jî ku em jinê fêr bikin jina jina serbixwe li ser xwe kar bike û em jinan di alî xwendinê ve mihenî ve û qanûnî ve em piştgiriya wa dikin. Em wa fêrî fêrî xwendinê bikin ji ber ku ji em pir taybetiyê dibin xwendinê ji ber ku xwendin di dema me yê niha de pir girîng e. Çend jin peşdar bûn? 31 jin? 31 jin cem hebûn. Teban ne fiyatê emrê muhedded cem heyî ji emrê bîsta heta 65 salî jin cem hene. Bi rastî ew kêfa li ser rûyê ew jinên temen pişkî mezin 65 salî gelkî gelkî kêfxweşiya me anî û gelkî ew jî kêfxweş bû got temenek temenekî wisa de jî karîbû bixwîne û ti carî dûrî meselen tu bêjî ne tenê no ez mezin im ez nikar bixwînim lê belê xwend û dev ji xwendinê berneda û ew ji me re alîkar bû elhemdulillah niha dikare bixwîne û binivîsî jî. Ser daxwaza wan bû gelo ev hemleya ku we da destpêkirin? Xwedê ew mubadere bû hat hat wek bêje hat meşandin û li ser daxwaza wan bû jî me ev vekir. Belê. Eger em behs bikin kê birêve dibir ev perwerdeyên nivîsandin û xwendinê û gelo çend rojan jî berdewam kir bi dawî bûye ya na? Belê. Em weke Munezema Sara, Kerextina Sara ev mubadere dest pê kirin bi rastî lê ema em ê xwendin û nivîsandinê em ê kampa Serêkaniyê ez û mamoste Rîm me me ev kar bi rê ve bir û me wan fêrî xwendin û nivîsandinê kir. Belê ev kêmî du meha meh ku nîv meh û nîvkê di berdewam kir heta ku em nas kirin û tema gihiştin xwendinê û nivîsandinê bi awayekî xweş. Baş e. Ev mubadera me xwe şexsî bû ji me û mubadera me ne'em lî mefhûm el mer'e mute'ellîme bû. Ji vê jî me ev fikra şexsî derxist çima me jinan fêr nakin xwendinê, çima em fêr nakin nivîsandinê. Ev jî me dest bi meşrûyê xwe elhemdulillah 31 jin tevlî me bûn û gelkî fêde kirin em giyan encamek gelkî xweş. Baş e. Wekû beşê rêxistina Sara ya ku hûn li kampê kar dikir eger em vê bipirsin bêhtir karê we hûn balê dikişînin ser çi di kampê de û kar û barên we zêdetir em nas bikin. Belê, em rêxistina Sara ya li dijî tundiya li ser jinê tê kirin. Em ev karê me ev e. Em li him li pişta hemû jinên tundî tundiyê dibînin em li ser wa disekinin ser vî karî bêhtir. Ji ber ku tundiya li ser jinê di civaka me yê niha de dikaribê ji. Pir bûye ji aliyê meselen dikaribê ji aliyê zilam ve, ji aliyê malbatê ve, aliyê mîras ve wekî hûn zanin. Jina jin yanî dibêjin nexwendin, nebixwînin, nederkevin, tenê mal bin. Yanî ana ke jinên Serê Kaniyê, kampa Serê Kaniyê ez bawer im giş mienef in. Ne ji aliyê cîvakê de, ji aliyê mujtemeyê me yê zikûrî ve lê ji ema aliyê Kar ve kar dikin bi xwe ke di karê malê, karê derve, xwedîkirina zarokan di kampê de. Yanî gelkî tişkî gelkî zehmet e ji aliyê jina ve karê ser radibin. Hûn çi ji jina re pêşkêş dikin eger em bipirsin? Semîner hene gelo perwerdeyên vî rengî wek me behs kir? Tamam. Wekî wê çiyên tundiyê rastî tundiyên tên wekî zanin wekî nefsî digên halê întîharê digên halên kuştinê. Ji ber wê em ke munezema Sara halê me yê nefsî hene ji Qamişlo tên meselen ke em ke ê teyê ke ê muxeyem ke wê vir min nikar bin alîkariya wê bikin ji aliyê Fikrê wê û ramanê wê em wê teweyê bikin. Hala me yê Qamişlo tê ji ware celsa çêdike û wekî berî şeş meha halek ji me re hat întîhar. Întîhar bû. Qiset necah ser çêbû ji ber ku piştî hala întîharê me ev qedaiya wê berdewam kir û me dît Me ev jin vegerand ser riya wek bêjin di tariyê de bûn, di vî fikrê ê wekî tê muxeyem de jiyan dike, me wê ji wê tariyê derxist munezema sara me wê xist ronayê de. Jin serdana we dikin, jin bûye rastî bûyerên tundiyê tên di kampê de û hejmar çiqas mezin e gelo eger em nas bikin? Jin bi rastî di muxeyem de di kampê de gelkî rastiyê tundiya tên li ser her alî jî dikaribê ji aliyê aliyê meselen di guriyên nû tu jin ew zilam e tu meselen gelek halê telaqê çêbin vedigerin mala bav in û mala bav jî îstiqbalê pê nakin xelas in û musteqbelê te hezê te û li wê. Li ser vê em serdana jina dikin ya jî jin jî tên serdana me dikin û halê xwe ji me re dibêjin em tundiyê bi rastiyê ev tundiyê hatine û em ke carinan yan jî îhale çê bibin eg em nikaribin pê nikarin meselen em tundiya gelkî binê ew fikê giriyê. Diriya zagonî re hûn dişopînin wekû dadgeh. Ke munezama rêxistina Sara mirovê me hene li mehkemê ew birêve dibin ne muhamî ye lê wekî mirovkî Nûnerê we yê mumesilê. Eywa mumesilê me ye di mehkemê de meselen çi hebe ku em bi hala halê mehkemê dadgeha bikin ew bi alîkar ew alîkar me re munezama Sara mesilîn. Baş e, eger em behsa hemleyên we yê bê bikin di kampê de hûn ê bêhtir çi pêşkêşî jina bikin di dema bê de? Yani dema bê de karin li ser Ne'em mefhûm el-mer'e el-mute'ellime la texelif el-mer'a dewratên îngilîzî jî me dest pê kirine û piştî wê jî em ê dewratên hasûb wekî hûn zanin hasûb û îngilîzî dema me yên niha de gelkî gelkî mufîd ji wan re ke mubaderek şexsî ew jî. Înşallah em nikarin bêjin û nesic jî heye. Nesic wa bielmînin tetina çêkin sîx û wekî hûn zanin jî wek mubaderek ev jinên li mal bin meselen hinek hene nikarin werin merkezê em ji wa re bibin malê wek mihneyî terfîhî ji bo wan. Belê. Halin ev tiştê ku em misteqbelen yanî pê rabin. Baş e. Gelekî spas birêz Şêrîn Hacî endama Rêxistina Sarê ya Tundiya li Dijî Jinê ku li kampa Serêkaniyê kar dikin. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de bîner û guhdarên Radyo Bîr FM. Piştî vê navbera kurt gulava sibehê helbet berdewam e dûr neçin.